وەکو وەفاداریەکی ji şehîdê gotina rastiyê re serkirde Nusredîn Birheke rêxistina dihûkeya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya salvegera dihaniya terorkirin û şehîdbûna wî li kampa Faydê vejande. Duh roja sêşemê 22 Sibata 2022 û bi amadebûna serkirdeyên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya û endam û alîgirên wê û partiyên siyasî û kesayetiyên Rewşenbîrî û Civakî û malbata şehîd û xelkên Rojavayê Kurdistanê yên kampa Faydê salvegera dihaniya terorkirin û şehîdbûna serkirde û endamê Polîtbîroya Pedekesê Nusredîn Birheke ji aliyê rêxistina dihûkiya Pedekesê ve li kampa Faydê hate vejandin. Di merasîmên vejandinê de Hewcî Kalo berpirsê rêxistina dihûk û endamê Komîtana Vendiya Pedekesê gotinek pêşkêş kir û têde lêser kar û xebat û qehremanî û lehingiya Birhik di ber doza Kurdî û partiya wî û rêbaza Barzaniyê Nemirdeh kir. Rastî bavê ela yek jwabî ê kar û xizmet û xebata Kurdayetiyê kir. Yê jiyana xwe tevqerxan kir di ber mafê miletê Kurd e. Lêbelê dûvelankê dijminên Kurda ewa qebûl nekir yekê xizmeta Kurdayetiyê bikir. Ew lehengê mezin ji xwe re kirin armanc û berê tefenga xedr û xiyanetê da bavê ela û şehîd kirin wekû vê rojê de ji pêşiya 10 salan. Her di merasîmên vejandinê de li kampa Faydê helbestvan Aldar Bêdarî jî helbestek bi vê boneyê li ser kesayetiya şehîd Nusredîn Birhek pêşkêşî beşdaran kere. Gebirûlatê zinara li hev kom dibin, ciya tevin, ka kîş ciyayê dî bilindtir e. Lê ez piştrastim bavê ela her nevekin astê bilind bûna te. Bilû nêrgiz û beybûn helûk û baz tê xwe li hev didin. Da bihda gul û gulava te bigire tevahiya Sinûrê Kurdistan. Da dijbûna gelê Kurd bibe nav, bibe nîşan, da her kesekî ber Sinûrê Kurdistanê re derbas bibe. Di 13 Sibata 2012 ve hate gulebaran kirin û ji ber birînên xwe yên giran di roja 22 Sibatê de şehîd bû.